Ji xwe di serî de ji xêrhatina we dikin. Wek ku tê zanîn em îro li Rojavayê Kurdistanê pêvajoyek dîrokî jiyan dikin. Rojavayê Kurdistanê piştî 17 sal şoreş li vir hat derxistin, gelek destkeftîn hatin derxistin. Her wiha îro di pêşengtiya gelê Kurd de projeyek demokratîk li Sûrî hat avakirin. Her wiha di hundirê vê şoreşê de şoreşek dehan şoreşa jî em dikarin bêjin çêbûn û di pêşengtiya jin de îro şoreşa jin Rojavayê Kurdistanê çêbû. Her wiha jin çawa dikare xwe biparêze û gelek guhertin şoreşek civakî bi hemû awayî îro Rojavayê Kurdistanê çêbû. Ji ber vê girîngiya Yekîtiya Netewî em dizanin jî her tim jî wek hedefkî me stratejî bû ê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD û her tim jî hewldan hebûn ku ev yekîtî ne tenê li perçakî Kurdistanê li her çar parçeyê Kurdistanê çêbû. Belkî birêz Abdullah Ocalan di berî çendê sala digot gerek kongrekî Kurdistanî çêbibe ji bo hemû gelê Kurd ji bo temsîla gelê Kurd her çar parça. Ji ber vê îro em dizanin yanî pirsgirêka Kurd îro pirsgirêk her çar parçeyê Kurdistanê here. Di navbera çar dewleta yê ku her tim qirkirin ser gelê Kurd pêkanîne, her tim nexwestine gelê Kurd bibin yek, her tim nexwestine bibin xwedî nasname. Ji ber ji ber wênakê her tim qirkirin li ser gelê Kurd e. Û îro Rojavayê Kurdistanê şoreşa ya nasnameya ya ku Kurd bi nasnameya xwe her wiha îro projeyek demokratîk pêkanî. Ji ber wê pêwîstiya me bi yekîtiya netewî heye. Îro em bêjin hemû Kurdên yê ku parçe parçe herekê li alîkî temsîla dibêjin em temsîla gelê Kurd li Sûrî dikin. Ez bêjim herekê li alîkî yê herekê li cebhakê ye. Îro em yekîtîkê çêkin dibin yek sîwanê de ji ber hedef û armancê me yek e. Hege îro belkî bi dehên partiyên ê Kurdî hene. Bêguman ev partî hatine çêkirin ji bo pirsgirêka Kurd çareser bikin, ji bo pirsgirêkên civakê çareser bikin. Her wiha her partî jî li gor bernamaya xwe û plansaziyên xwe kar û xebatê dikin. Lê yek hedefê min yê ku ez bêjim hedefkî stratejî ji bo hemû partiya çareserkirina pirsgirêka Kurd e. Ji ber wê girîngiya Yekîtiya Netewî di vê demê de heye. Ji bo ez bêjim îro di giştî cîhanê de di Rojhilata Navîn de xerîtek nû tê tê xêzkirin. Ji bo ku em Kurd wek her tim nebin qurbaniyên va va planên yê ku çêdibin, îtîfaqiyatên çêdibin ji ber em dizanin berî 100 salî jî di di ez bêjim di îtîfaqiya a di Mu'temerê San Remo de yê ku mafê gelê Kurd mafê çarenûsa xwe gerek diyar bikin lê ev 100 sal jî derbas bû. Gelê Kurd heta niha nikarin zimanê xwe biaxivin. Ji ber vê girîngiya Yekîtiya Netewî rastî gerek em hemû hêz û partiyên heyî dibin yek sîwanê de û em hemû jî têkoşînê bikin ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd. Lê îro di Rojava de ji bo em dikarîbin va destkeftiya biparêzin bêguman girîngiya wê hîn bêtir e. Ji ber îro me got em merhelek dîrokî jiyan dikin. Sibe ez bêjim kesên yê ku piştî me werin nebêjin ev ev partiyên heyî rola xwe nî dîrokî nelîstin nikarîbûn va destkeftiya biparêzin. Pêwîstiya me bi Yekîtiya Netewî heye her wiha girîngiya wê jî heye ji ber her tim em dizanin jî gelek cara jî em dibêjin her tim gelê Kurd ji bo ku Kurd nebin yek heme hemû siyasetên xwe li ser Kurda dane meşandin. Kurdên gor xwe çêkirine, Kurdê qenc û neqenc çêkirine. Ev ev plan û siyasetên dijmin êdî eşkere ne em îro di sedsala 21ê de ne. Dijminê me çawa dixwaze me qir bike gerek em hemû jî nas bikin û rastî hêza me di yekîtiya me de ye.